Mehmet Eşin, doğru haber. Em hêvîdarin. Dinyaciyê imtîhaneyê di çarşoveya imtîhanê de însan têne diceribandin merhale û pêvajoyên dijwar û bi zehmet de derbas dibin. Di heman demê de însan bi fitrata xwe pir ecele dike. Ew dixwaze ku merhale û pêvajoya imtîhanê ya ku ew têre derbas dibe di zûtirîn wextê de biqede û tiştên ku Xwedê soz daye di zûtirîn wextê de pêk were û biqewime. Ev pêvajo ne tenê ji bo bawermend û müminan ji bo nebaweran ji bo kesê bawer nakin jî derbasdar e. Qewm û civakên bêbawer ên ku pêxemberên ku ji wan re hatine şandin înkar dikin, dixwazin cezayê ku jê ditirsin zûtir ji wan re were. Eger tu rast dibêjî ewa ku te ji me re soz daye, ezabê bîne da ku em bibînin. Di tarîx û dîrokê de ev dijwarî ji hemû qasid û pêxemberan re hatiye kirin. İnkar û zalimên îro jî heman tiştî tekrar û dibare dikin. Heşa bi gotina bila xwedayê te were û we xelas bike tehdît dikin, meydanê dixwînin. Kesên bawermend û mümin jî dema wexta îmtîhan giran û dijwar dibe, zilm û zordestiya dijmin zêde dibe û wexta hêz û quweta mislimanan dixede van daxwaz û teleban dikin. Di vê rewşê de şeytanên însî û cinnî tê dikevin dewreyê û hewlê didin ku müminan bêbawer û bêhêvî bihêlin. Êdî ev kesên bawermend suala li pêxember û rêberên xwe dikin, wan rexne dikin. Ev rewşa ruhî ne tenê ji bo mümin û bawermendan e, bi rastî pêxemberan jî ji Xwedê xwestine. Feqîrtî û berengaziyek wisa gihaşt wan û ew xas hejiyan û te'del wan hat kirin ku di dawiyê de qasid û müminên ku bi wan re wiha gotin, gelo wê alîkariya Xwedê kengî ji me re were, bila haya we jê hebe alîkariya Xwedê gelek nêze. Her çi qas bawermend û müminên li derdorên pêxember bibêjin alîkariya Xwedê kengî ye û ev yek normal be jî lê gotinên pêxemberên derdorên wan dema vê pirsê bikin, rewşek bi dehşet û bi îbret e. Ji ber vê yekê Xwedê Teala soz û weed daye mümin û bawermendan. Behsa bela û misîbetên ku hatine serê qewmên din dike, ev yek ji bo hêvîdayînê tê gotin. Bêhêvîtiya ji Xwedê weka kufrê û înkarê hatiye girtin. Lewra hêz û quweta Xwedê bêdawiye, çi dibe bila bibe ji bo alîkariyê qadir e. Ji rehmeta Xwedê hêviya xwe nebirînin. Lewra ji xeynî civaka kafiran ti kes hêviya xwe ji rehmeta Xwedê nabire. Belê, tarîx û dîrok tekerrûr û dubare dike. Di vê roja me de îmtîhan gelek dijwar derbas dibe. Ev 458 roje ku Gazze dibin bombebarana wehşeta Siyonîstê ye. Her roj û her saetên derbas dibin, ev roj zêdetir xira dibe. Zilm û zordestiya dijmin her ku dişe zêde dibe. Dengê mümin û bawermendan têbirîn, xof û tirs li ser wan dibe hukmran. Di gel vê yekê ji ummetê û însaniyetê ti deng dernaye û gav nayavêtin ku vê zilmê bixedînin. Bi acizane û em di nav hêviyan de xwe li duayan dipêçin. Lewra êdî ti tiştek ji destê me nayê. Dibe ku carnan em duayan jî ji bîr bikin, heta em îhmal bikin. Lê elhemdülillah birayên me yên Gazê berxwedana xwe didin û hêviyên xwe ji Xwedê nabirînin. Di nav wan de îsyanek, şikayet û bêhêvîtiyek jî tune ye. Dema em li sunnetullahê dinêrin, wexta kesên mümin û bawermend ji hêz û quwetê dikevin, ji taqetê dikevin, emareyê bêhêvîtiyê li wan xuyabûn wê alîkariya Xwedê ji wan re bê. Piştî pêxember aleyhisselam ezabê ku ji qewmê din re nehatiye dayîn, lê bi destê müminan hatine cezakirin. Hêviya me ev e ku alîkariya Xwedê tecellî bike, müminan hişyar bike û müminan bike yek û ji bo Siyonîstan û alîkarê wan bibe ezab. Ev yek ji bo Rebbê min gelek hêsan e.